درباره وان کورسین زمان یه شارداری باجار مزن یا آمدهجی برس تاهیر بای کوشاک روبر بشا پاراستن و پیشخستن زمان ل شارداری باجار مزن یا آمده هر جا آمده گلمه یک تایر دمایش باش اف کورسین زمان گو شارداری آمده راگاندیه کینگای دست ببکن Em difikirim bir süre sebatê wekî ku hûn dizanin UNESCO wek roja zimanê dayîkê pêş ew kiriye destnîşan kiriye li dû bîstûyekê sibatê em difikirim bîstû sê sibatê kursê me dest pê bikin. Wek ku dizanin bîstûyekê sibatê roja zimanê dayîkê bi taybetî zimanên ku dibin Qeteriyê de hene ji borî balê bikişînin ser wan me xweste ez bêjim li dû bîstûyekê sibatê dest pê bikin. Her wiha ji bo nîvê rojê jî taybet ez bêjim hin kar û barê me û bernameyê me hene. دما نافتومارکرنê di navbera heft bo 16 me heye. Baş e ev dem têra bîstina bangewaziya we bo fêrxwazan dike? Belê yani hem li ser ez bêjim wek afîşên ku ez bêjim fîzîkî em derdixin hem jî li ser onlineê malperê me şaredarî û ez bêjim hesabên me çand û hunerê da em berav dikin. Pirayî têr dike yani ji bo serdana. Lê wekî hûn dizanin yani em wekî parastin ez bêjim divan zimana dinêrin. Deman binav dikin jî em bêjin zimanên bajêr yani zimanên ku çand huner û ez bêjim edebiyat û helbest tê hatî çêkirin zimanê Kurdî, Ermenkî, Suryankî ne. Em hinek mebesta me ew e ez bêjim parastina wî û ez bêjim van zimanê ku heya niha di vî bajarê da di warê edebiyatê da warê hunerê da afirandina pêkanîne em hinek wan nîşan bidin. Yan na wek cenaba we jî dizane bi tevahî ez bêjim mesela van zimana bi kursan nayê parastine. Lê em dixwazin hinek da li raya giştî de wan derxin pêş. Baş e. Îro heştê me heye yanî rojek derbas bûye li ser vê demê ra heft bo 16. Kes hatiye navê xwe tûmar bikin? Tomarkirinê me li ser onlineê çêdibin yani yek fîzîkî ku demawerin ciyê me jî em qeydê wan çêdikin lê belê li her derê bajêr navçeyên Amedê jî navenda Amedê jî kesên ku bixwazin online ew linkê ku em didin dismek.com.tr li ser wana onlineê dikarin evê xwe qeydê xwe tomar bikin. Na me bestam erê rast e online jî heye yani vê îro heştê me heye di vê rojê da hiç kesî navê xwe qeyd kiriye? Yani li ser onlineê wekî ku min got li ser onlineê niha qeydê me dest pê kirine derdora 120 kesa qeyd serî lê daye. Ama wek fîzîkî dawiya hefteyê fîzîkî ne navbera hefteyê dema mesayî hene kesên ku înternet yan ez bêjim kompîter bi kar nayînin wek fîzîkî werin serî lê din em alîkariya wan dikin. Gektayîr pêşbîniyê we çinin bo çend keskê dê warin xwe tûmar bikin? Arasî nejî 2 sale ku piştî ez bêjim qeyyûma me dest bi van kar û xebata kir di her serdemê de derdora ez bêjim 205 derdor teqrîben 205 xwendekar tên perwerdehiya wan em dikin. Vana ji bonî kursên giştî yên gelê dixwaze ku tevlî bibe xeynî vana kursên me yê navxweyî jî hene. Em dixwazin kar û xebatê şaredariyê bi pirzimanî bimeşînin kar û xebatên şaredariyê jî bi xebatkaran dimeşe. Lewra hem ji bonî da asta ez bêjim hişmendiya pirzimanê dema welatiyekî me hate ez bêjim şaredariyê kar û xebatekî xwe xwest ez bêjim bi zimanê dayîka xwe birêve ve ji bonî viya wê hişmendiyê perwerdehiyê me hişmendiyê ji bonî xebatkar hene her wiha kursê me jî hene. Lê belê vana ji bo kursê gelin her serdemê de derdora 205 kes ez bêjim serî lê dide tevlî van kursa dibe û di encamê da jî dema kuta dibe ez bêjim em belgeyeke tevlîbûnê pêşkêşî van kursiyerên xwe dikin. Li xarî 16 saliyê yani wê daxuyên de heye ku kes nayê wergirtin. Gelo ava ji ber dersên kursan giranin bo xarî 16 saliyê yan sedemeke din heye? Arastî yani wekî em bêjin perwerdehî
karê şaredariya yani ez bêjim li gorî qanûnî ez bêjim karê şaredariya bi xwe nîne yani ji bonî 16 berjêrtir ji bo ku van kursa bên dayîn wek perwerdehî lazim e ez bêjim bi wezareta perwerdehiyê wan re dan û stendin çêbibe. Destûra dayînê nîne vana kursê ji bonî mezinan e. Ji ber kursê ji bo mezinan e bi wî hewayên bên 16 berjor. Wekî Cenab-ı Vevê bizan be dibin banê şaredariya me da ew hene zarokîstan hene ji bo zarokê berî pêşdibistanê werin ez bêjim em bi zaravayê wan em zazakî em kurmancî pêşdibistan em bi zarok re ew dikin bêjim perwerdehiyê didin xebatê me heye xebatê ciwana jî heye lêberê wekî kurs û dayîn ji ber ku vana armanc ew e ku ji bonî kesên mezintir bin û gavê qanûna ez bêjim bingehîniya ku heye destûra perwerdehiya ku bi ziman şaredarî bidin tune ye ji ber vî kursê mezinim wekî erê. باشه گکتایر کورس زمان ارمنی و سریانی جی هیا اول سر داخوازا خلک ارمن و سریان بویه یان جبرکو دو زمان هرمینه و خواست وانا جی بو فرکنی و که پیکاته او جی تیده هبه Arası du sal berî me dema kursa vekir me gote Ermenî û Sûriyan ez bêjim gelên qedîmê vî bajarê ne û bi van zimana gelek pirtûk ez bêjim berhem hatine afirandin lewre em kurs em vekin serlêdana vekin ji onlineê re heke daxwaz hebin em ê van kursa jî vekin me vekir ji bi onlineê ez bêjim ji bo serlêdanê me kursa vekir serlêdan çêbûn ku serlêdan çêbûn jî em jî ketin nav li vî tevgerekî ku mamosteyên van dersa dikarbin bidin. Yani par van wekûn dizanin ez bêjim ermenî gelekî qedîm in û par me berhemekî bi navê Migirdiş Dîkraniyan heye keşeyekî Ermene heye 1840 da wekî berpirsê dêra Ermenan ew ê yên Amedê Kurdistanê wê çaxê eyaleta Kurdistanê heye berhemekî bi tîpên ermenîkî dinivîsîne û wî bi kurmancî dibêje ermenno malxirabno ve zimanê xwe ji bîr kiriye û zimanê kurmancî de axivin falan yani berhemên du zimanî û pirzimanî êvan yani bi tîpên ez bêjim ermenîkî lêbelê kurmancî an kurmancî bi tîpên dinê hatine yani çand û zimanên me ketine nav hevûdinê bi her van zimana ew çêbûne berhem hatine afirandin em wekî polîtika ez bêjim pirzimanî û pirçandiyê esas digirin lewre jî me xwest ez bêjim ev vê pirzimanî û çandiya ku li bajar bi sedan sala ji xwe hebiye em hinek derxin berçava û vê daxwaza welatiyê xwe jî me bi cîhanî mamosteyê me peyda kir ez bêjim van kursa da dest pê kirin. gelek spas kim gektayî li gel me bûyî spas bo birêz Tahîr Baykuşak rêberî beşa Ez gelek parastin û spas pêşxistina dikim ziman dawet be dem baş. her bijî li şaredariya bajarê mezin Amedê gel me bûyî spas. Dem baş.